Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand ku wan hemû asankarî, rehetî ji bo şandina termên her 13 şervanên YPG'ê ji bo Bakurê Kurdistanê kirine lê Tirkiye nahêle ku ew termên wan şehîdan derbasî Bakurê Kurdistanê bibin. Çavkaniyeke bilind ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji Rûdawê re ragihand ku termê şehîdên YPG'ê ku duh ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatine pêşwazîkirin, hemû asankarî hatine kirin ku derbasî Bakurê Kurdistanê bibin, lê hikûmeta Tirkiyê rê nade wan ku cenaze werin derbaskirin. Wê çavkaniyê her wiha got ku niha ew term di berradeyan de ne û ji YPG'ê re gotin eger rê nehate dayîn ku ew cenaze derbasî Bakurê Kurdistanê bibin, wê bi awayekî demkî, mueqet, li Başûrê Kurdistanê werin veşartin heta ku pirsgirêka derbaskirinê tê çareserkirin. Berpirsê dosya Rojavayê Kurdistanê di Dîwana Seroketiya Herêma Kurdistanê de Doktor Hemîd Derbendî ji Rûdawê re got rayedarên bilind yên YPG û PYD ji wan re gotine ku ew ê bi riya HDP'ê hewl bidin ku wan termên şehîdan derbasî Bakurê Kurdistanê bikin. Doh Cenazeyên 13 şehîdên YPG'ê ku xelkê Bakurê Kurdistanê ne û li Rojavayê Kurdistanê şehîd ketibûn bi ambulansan derbasî Başûrê Kurdistanê bûbûn. Piştî zêdetirî 12 demjimêran li Rojavayê Kurdistanê mayîn. 13 ambulans li Başûrê Kurdistanê berev Rojavayê Kurdistanê çûn ji bo înana 13 şehîdên YPG'ê. Her 13 şehîd hawniştîmaniyên Bakurê Kurdistanê ne. Di nav rêzên YPG'ê li Rojavayê Kurdistanê şehîd bûyne. Li xala sinûrî ya Pêşabîrê ji Rojavayê Kurdistanê hatine rewanekirin ji bo Başûrê Kurdistanê. Wekî dergehê pêş me re wekî dergehê pêş hebûrê anha rêk dayê. Va em li ser erdê pêş hebûrînê û piştî piçekî din em bi rê ve dikevin ji bo Dergehê Îbrahîm Xelîl. Di pişt re hatine hinartin ji bo Komelgeha Nêvdewletî ya Îbrahîm Xelîl. Lê li dîv biryara Enqerê înana şehîdên YPG'ê di derî Silopî re ji bo Bakurê Kurdistanê hatiye qedexekirin. Roja 25 heft roja eynî bû. Cêgirê Waliyê Şernexê bi navê Elî Kal, nike Qayimqamê Silopiye û Waliyê Gumirka Îbrahîm Gumirka Xabûr ya Tirkiye. Bi şêwekê fermî em wekû komalgeh yê agehdar kirîn êdî hikûmeta Tirkî çi renga şehîdên Rojava nawergirîn. Şehîdêt me ne, em şehîdêt xwe dizanîn. Qet me ew rêgiriye negirtiye û nagirîn jî. Tenha biryara rexê Tirkiye û. Serokatiya Herêma Kurdistanê û her du rêveberiyên sinûrî Îbrahîm Xelîl û Pêşabûn hewlên berdewam gel hikûmeta Tirkî din ji bo çareserkirina kêşê. Di beramber de dawî rêya rêveberiya Sêmalka piştbestine ser hawniştîmaniyên Bakurê Kurdistanê. Tirka hat û gorêk nedan me. Miletê me îro derketibû wek ku hûn zanin li Cizîrê û Silûpiye jî bi hejmarek mezin bi hezara wa li ser dergehê Pêşabûrê li dergehê Îbrahîm Xelîlê û bi hezara miletê me jî wa li dergehê Sêmalka yê. Miletê me Sêmalka jî ji wan re hatî gotin ew ê li vê derê bimînin heta sibehî û miletê me nî ê ku ana li Cizîrê ew jî li wê derê bimînin hetanî ku van şehîdê xwe teslîmê xwe bikin. Kesûkarên şehîdan, jimareka zûra hawniştîmaniyên Bakurê Kurdistanê li derê Silopî. Çaverêyî gihiştina şehîdan bû. Ji bo merasîmên rêzgirtin û xak spardinê. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Komelgeha Nîvdewletiya Îbrahîm Xelîl.